Kê dema ku em beşdarî gotina wî dibin, dema ku em gotina wî dibîsin, Xuda dixwazî bi rastî kurahiyeke gelekî mezin û zêde bidê me di aliyê gotina xwe de. Xuda dixwazê me pîroz bike. Were em çavê xwe bi hev re damirînin, bi hev re dua bikin gotinna, Ya Xudan em em te pîroz dikin. Te spas dikin ya Xudan. Ji ber ku ya Xudan daxwaziya te zarokê te pîroz bin. Daxwaziya te ya Xudan her mirovek gotina te bibîsê, her mirovek ya Xudan te nas bike, her mirovek dilê xwe ji te re veke û tu derbasî dilê wî bibe bi rihê xwe yê pîroz hey Xudan û ew mirov ji gunehên xwe xelas bibe, ji qelenê mirinê ya Xudan xelas bibe bi navê Îsa Mesîh. Gelek spas ya Xudan. Gelek spas ya Xudan ku îro di vê demê de ya Xudan te bi gotina xwe me pîroz dikê. Tu kûrahiyekê ya Xudan di zanînan xwe de didê me hî Xudayê me. Te dihêlê ku bêtir û bêtir em te nas bikin. Em te pîroz dikin ya Xudan ji ber ku tu îro me fêrî wan tiştê tu dixwazî em fêrî wê bibin dikê ya Xudan. Bi navê Îsa Mesîh. Bere gotina te ji bo me pîroz be ya Xudan. Fikrê me pîroz bike, dilê me pîroz bike. Bere ya Xudan em bi rastî ew mirovê ku gotina te dibîsin û pê kar dikin. Gotina te bingeha jiyanê bê ji bo me. Bi navê Îsa Mesîh. Gelek spas ji bo te ya Xudan te dibîsê û tu pêk tînê. Emîn. Halêlûya. Nameya Korintos ya yekemîn beşa yekê û ayeta 27 û ayeta 28an ez ê ji we re bixwînim, dibêje, Lê belê Xwedê bona zanyaran bişermîne, tiştên ku dinyayê bêvac hesibandiye bijart û Xwedê bona yên bihêz bişermîne, tiştên ku dinyayê yên lawaz bijart. Û Xwedê bona tiştên ku dinyayê girîng hesibandine daxîne tuneyiyê, yên ku dinyayê bêqîmet, bêesl û ne girîng dîtine, bijart. Bi erebî dibêjê dibê, Bel ixtara Allah cuhal al-alem liyexziye al-hukema we ixtara Allah duafa al-alem liyexziye al-aqwiya we ixtara Allah adniya al-alem wal-muzdara we gheyr al-mewcud liyubtila al-mewcud. Pirsek heye pir mirov ji xwe dikin. Gelo ev mirovê ku xizmetê ji Xweda re dike çawa Xwedê ew hilbijart? Çawa Xwedê ew îxtiyar kir? Kî ne ew ê ku Xwedê wana îxtiyar dike da ku diriya wa re xidmetê bike, da ku diriya wa re bigihê mirovan? Kî ne ew mirovê ê ku dibine xizmetkarê Xwedê? Kî ne ew mirovê ku Xwedê wana ji nav gelek mirovan îxtiyar dike Û gotina xwe dikê devê wan de û di riya wan re gelek mirovan pîroz dikê. Kî ne ew mirov? Dema em Kitêba Pîroz dixwînin û bi taybetî ev ayetê ku aniha me xwendin, Kitêba Pîroz ji me re dibêjê Xwedê li wan mirova digerê ew ê ku lê digerin. Xwedê li wan mirova digerê ew ê ku li Xwedê digerin. Îcar aniha tu pê bifikire, tu dixwazî xizmeta Xwedê bikî, tu dixwazî Xwedê te bikê xizmetkarê xwe, tu dixwazî Xwedê di riya te re hem te pîroz bikê hem di riya te re gelek mirovan pîroz bikê, tu pê bifikire. Tu li Xwedê digerê, tu çiqasî vê xizmetê dixwazî? Tu çiqasî dixwazî xizmeta Xwedê bikî? Gelek hene ê ku dixwazin xizmeta Xwedê bikin. Lê ne ji bo xidimê. Ne ji bo xidmeta Xwedê. Ne ji bo xebata Xwedê. Ne ji bo gotina Xwedê bigihînin mirovan. Ne ji bo ku mirova pîroz bikin di riya gotina Xwedê re. Gelek hene digerin ku xizmetkarê Xwedê bin ji ber ku fikrê wan fikrekî meddî ye. Ji ber ku di fikrê wan de îro ev ê ku xizmeta Xwedê dike, Gelek îmtiyazat ji bo wî hene. Wek ku em bêjin. Ev ê ku xizmeta Xwedê dike, xizmeta Xwedê dike ne ji bo gotinik bavê min heye dibê uhibbu Merwanan li eclî temrihî. Yanî ez ji filan mirovî hez dikim, ez ji Xwedê hez dikim ji ber ku Xwedê didê min. Hûn dizanin kî yê ê ku hez dike ji ber ku tişt tişta distîne? Zarok. Zarok hez dikin ji mirova hez dikin. Meselen Yê lawkê min ji Mihemed hez kê ji ber ku Mihemed timî her gotê ba wîna diyariya jê re tînê. Heger Mihemed diyarî ji lawkê min re neanî lawkê min nema ji Mihemed hez dikê. Gelek mirov hene hez dikin xizmeta Xwedê bikin ji ber ku Xweda tişta didê we. Dema Xwedê nedê wan ji Xwedê nema hez dikin. Ev hezkirina zarok e, ev hezkirina hezkirinek hezkirina zarok e. Ew hezkirina hanê gelekî Xweda jê hez nake. Gelekî Xweda jê Xweda hez nake ev mirov zarokî wî ev hezkirina ha di dilê wa de be. Ez dixwazim ji te re bêjim, heger tu dixwazî xizmeta Xwedê bikî, gerek tu xizmeta Xwedê bikî tenê ji bo xizmetê. Ez xizmetê dikim, ez xebata Xwedê dikim tenê ji bo wê xebatê. Bêberdêl, bêberdêl, bêpere, meccanen, meccanen. Çima? Gelo çima? Ji ber ku Xwedê bêberdêl qelenê gunehê min da. Tiştek ji min nexwest. Dema Xwedê hilkişiya ser xaçê û di ber min de xaç bû û mir û ket tirbê de, Xwedê ev tiştê hanê kir ne ji ber ku ez mirovekî qenc im. Ne ji bo ku karê min qenc e. Ne bi karê xwe min hezkirina Xwedê ji xwe re stand. Na. Ne ji ber tiştekî Xwedê di ber min de can fida bû. Ne ji ber tiştekî min. Ne ji ber rindiya min, ne ji ber karê min ê rind. Yekcar. Xwedê qelenê gunehê min da, Xwedê di ber min de mir, ji ber wî xwest. Ev nimeta wî bû, ev hezkirina wî bû. Încîla Yuhenna beşa sisiyan ayeta 16 dibêje, Çimkî Xweda ev qas pir ji dinyayê hez kir, wî çi kir? Lawê xwe yê tekane da, lawê xwe yê tenê ewî da, can fida kir, da ku yê baweriyê bi wî bînin helak nebin, lê belê jiyana herheyiyê ji bo we hebe. Xwedê bi vî rengî hilkişiya ser xaçê û qelenê gunhê me da. Ne ji ber tişt, ji ber ku Xwedê bêpere, bêberdêl, ne ji ber ne ji ber ku em mirov in qenc in, Xwedê qelenê gunhê me da û di ber me de can fida bû, ji ber vê yekê em jî xizmeta Xwedê dikin bêberdêl. Dixwazim tişkî dî ji te re bêjim, heger tu dixwazî xizmeta Xwedê bikî gerek dilê te pir mezin bê. Pir. Gerek sebrek pir mezin li ba te hebe. Dizanî çima? Ji ber ku ew mirovê ku tê xizmeta wa bikê, ew mirovê ku tê gotina Xwedê bigihînê wa, ew mirovê ku tê ku tê şivantiya wa bikê, ew mirovê hanê mirovnî gelekî te biwestînin. Gelekî yê te biwestînin. Gelekî. Dema ku tu bi wan mirova re gelekî tu biwestî, ne pere, ne tişt, tiştek qîmetê wê tune ye. Tiştek qîmetê wê nagirê. Tiştek şûna wê qehra tê bistînê, ew qehra ku tê bikişînê di ber wana de, tiştek hemberî wê nasekinê. Tiştek. Ji ber vê yeka hanê Bera fikrê me bê guhertin. Xwedê dixwaze tu xizmeta wî bikî. Xwedê dixwaze di riya te re mirovan pîroz bikî. Xwedê dixwaze di riya te re mirov, pir mirov gotina wî bibîsin û îmana xwe bi Mesîh bînin û xelas bibin. Xweda gelekî dixwaze, gelekî dixwaze. Her mirovekî gotina Xwedê dibîsê, a niha tu gotina Xwedê dibîsê, Xweda gelekî muştaq e ku tu herê vê gotinê bigihînê mirov na. Tu ji wan mirovan re bêjî Îsa Mesîh di ber te de mir, le'no ji te hez gelekî dixwazê tu bikê. Bes Xweda nikarê te bi kar bînê dema ku fikrê te fikrekî madî bê. Dema tu bêjî ya Xweda ez ê herim, bala xwe bidê ez ê herim vê gotinê bidim filan mirovî lê gerek tu bidê min. Xweda ji te re bêje rûne li mala xwe rûne. Rûne. Li mala xwe rûne. Ez karim bihêlim gi kevir bûyî mirovî re deng. Îsa Mesîh ji ji serekên kahînan re got, jê re gotin goya Îsa ya mamoste bihêle ku şagirtên te hiş bibin. Got heger ew hiş bûn, heger ew nema biaxivin, yê kevir biaxivin. Kevir hiş nabin. Îsa Mesîh ji Cihuwan re got, Ku hûn dibêjin em zarokê Îbrahîm in, Xweda karê jî kevira zaroka ji Îbrahîm re çêbike. Xweda tiştekî nemumkin li ba Xweda tune ye. Bere fikrê me bê guhertin. Tu dixwazî tu xizmeta Xwedê bikî, Xweda dixwazî. Pirsek din jî heye mirov dikin dibê lê ez nexwende me, ez nezan im, ez kitêba pîroz jî tişkî tê de nizanim. Ayeta ku me xwend Xweda dibêje dibê ew ê ku di çavê dinyayê de, di çavê mirovên dinyayê de, ew ê ew ê ku dinya wî dibînê bêqîmet, ew ê ku dinya wî na dibînê bêqîmet, bêesil, ne girîng e, ne muhim e, Xweda wî bi kar tîne. Ew ê ku di çavê xwe de, ew ê ku heger tu li xwe dinerê tu tu xwe dibînê bêqîmet, tu xwe dibînê însanekî nezan, tu xwe dibînê însanekî tiştekî tu di kitêba pîroz de nizanî, heger tu xwe wilo dibînê lê dilê te li Xwedê digerê, Xweda dixwazê te bi kar bîne. Xweda dixwazê te bi kar bîne. Nebêje ez ez mirovekî nexwende me, nebêje ez di kitêba pîroz de tişkî nizanim, nebêje ez însanekî bêqîmet im li di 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 çavê yê derdora xwe de. Xwedê, madem dilê te li Xwedê digerê, madem tu bi dil û can li Xwedê digerê, bi dil û can tu dixwazê xizmeta Xwedê bikê, Xwedê li te digerê. Xwedê dixwazê di riya te re karekî gelekî mezin çêbike. Xwedê dixwazê di riya te re wan mirovê zanyar, hukema. Mirov te dibînin însanekî nezan, ew ê zanyar di çavê xwe de Xweda dixwazê wa bişermînê bi te, bi riya te. Tê li hember yekî muhamî bisekinê, tê hember tixtorekî bisekinê, tê gotina Xwedê jê re bêjê, tê tê hezkirina Xweda jê re diyar bike. Ew mirovê hanê di vî alî de nezan e. Xweda wê wî mirovê ê di çavê xwe de zanyar e, hekîm e, di riya te re wê wîna bişerimîn. Liyuxzî hukema el-hukema, di riya te re, di riya te re. Heger tu dibêjê ez nezan im, Xweda dibînê tu zane yî. Xweda dibînê tu zane yî. Xweda ji te re dibêjê dibê gereka fikrê te bi vî rengî bê. Tê ne bi derfeta xwe, ne bi îmkaniyatê xwe, ne bi hêza xwe, ne bi quweta xwe, tê herê gotina min, tê herê mizgîniyê, tê herê karê min bigihînê mirovan. Tê bi quweta min, bi hêza min, bi derfetê min, derfetê ku ez ê bidime te. Rihê Pîroz dema tu dilê xwe ji Xweda re vedikî, Rihê Pîroz dikevê dilê te de û dema tu dixwazî xizmeta Xwedê bikî, tê bi hêza Rihê Pîroz bikî. Di roja pêncî de piştî Îsa Mesîh hilkişiya ezmana di roja pêncî de Rihê Pîroz daket ser şagirtan û dema bi Rihê Pîroz tije bûn, Butros ê ku berî çend rojekî Îsa Mesîh înkar kir, Butros nefsa wî Butros li hember gelek mirovan sekinî û zêdetir ji hezar mirovî baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî di riya we'zeke Butros de. Ew ê ku berî çend rojekî ditirsiya bêjê ez şagirtê Îsa Mesîh im. Di riya wî re zêdetir ji 3000 mirov baweriya xwe bi Mesîh anîn. Tu jî bi vî rengî. Tu jî bi vî rengî. Tenê bes e tu bêjê tu bê tu çîroka xwe ji wan re bêjî. Tenê tu bêjê ez bi vî rengî bûm, jiyana min bi vî rengî bû, piştî min Îsa Mesîh bawerî pê anî, jiyana min bi vî rengî hat guhertin. Ew tenê bes e. Ew tenê bes e. Îsa Mesîh çû Samirê, Samirê û li wê derê li ber bîrê jinek hebû, Îsa Mesîh ew dît û pê re pê re axift. Tenê Îsa Mesîh dilê wê jinê vekir. Ew jina hanê di nav gelê xwe de li wê tara ku ew tê de bû, ew jina hanê gelekî jineke bêqîmet bû di çavê wan mirova de. Piştî ku Îsa Mesîh pê re xift û dilê wê jina hanê vekir û wê jina hanê dilê xwe da Îsa Mesîh, wê jinê çû nav wan mirovê ku wê bêqîmet didîtin û ji wan re got ku, Min kesek dît, dibe ku Îsa Mesîh e û wî hemû tiştê di jiyana min de ji min re got. Û ew mirov hatin bi wê jinê re û Îsa Mesîh dîtin û bawerî bi Îsa Mesîh anîn. Tara ku ew jin tê de bû, teva bawerî bi Îsa Mesîh anîn, di riya wê jina hanê ew jina ku di çavê wan mirova de bêqîmet bû. Jina Samirî, di riya wê na re, tara wê teva bawerî bi Îsa Mesîh anîn, ew jina ku di çavê wa de bêqîmet bû. Piştî baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî, Piştî ku wan mirova jî Îsa Mesîh nas kirin, ew jin Xwedê qîmetê wê jinê di çavê wan mirova de vegerand. Ew jin bi qîmet kir. Ew jin bi qîmet kir. Xweda wê te jî heger mirovê derdora te te bêqîmet dibînin, Xweda dema ku tu karî wîna bikî, Xweda wê te jî bi qîmet bike di çavê wana de. Xweda dixwaze tu karî wî bikî. Lê Xweda dixwaze tu fikrê xwe biguherînî. Û Xweda dixwaze tu fikrê xwe biguherînî, ne tenê ji aliyê mirov çawa te dibînin, tu çawa xwe dibînî. Tu bi çi çavî li xwe dinerî? Tu bi çi çavî li xwe dinerî? Û dilê te bere timî li wî bigerê. Bere dilê te timî li Xwedê bigerê. Tu bigerê ku ya Xweda ez dixwazim xizmeta te bikim, bê berdêl, bê tiştek ya Xwedan. Ez tişkî ji te naxwazim, te her tişt da min. Tiştê herî girîng, tiştê herî muhim di dinyayê de çi ye? Piştî tu bimirî, piştî tu ji vê dinyayê tu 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 karê xwe, piştî dema te li vê dinyayê xelas bibî, tê herê ku derê? Tê herê cenetê lê tê herê cehnemê. Tê li ku derê bî? Îsa Mesîh piştî mirina te ciyê te ji te re tehdîd kir. Ciyê te ji te re da naskirin. Tu anha tu dizanî tê li ku derê bî. Piştî mirinê tu dizanî tê li ku derê bî. Încîla Yuhenna beşa şeşa û ayeta 47 dibêjê, Bi rastî bi rastî ez ji we re dibêjim, yê baweriyê min tînî, jiyana herheyiyê jê re heye. Sera tekîd bê, piştî tu bimirê, piştî tu ji mirinê re bê, cihê te tê bi Îsa Mesîh. Jiyana herheyiyê ji te re ye. Kengî dest pê kir? Dema te baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî. Di wê lehza ku te bawerî bi Îsa Mesîh anî, jiyana herheyiyê bû a te. Bû a te. Te çavê xwe li vê dinyayê girt, te çavê xwe vekê û tu bi Îsa Mesîh re. Ber ev tekîd bê ji bo te. Ev tiştê ê gelekî muhim e. Tiştekî dî xeyrî wê bêqîmet, her tiştê ê xeyrî wê bêqîmet e. Û kitêba pîroz jî ji me re dibêje, ji me re tekîd dike dibê, madem wî ji ber me negirt, ma ew ê çawa bi Îsa Mesîh re jî her tiştê din nedê me. Heger wî lawê xwe yê tenê ji ber te negirt, lawê xwe yê tenê ji bo te canfida kir, ma ew ê çawa bi lawê xwe re her tiştê din nedê te? Ji ber ku her tiştê din ê di dinyayê de tev hember lawê lawê Xwedê bêqîmet in. Tev bêqîmet in. Ji ber vê yekê bera fikrê te bera fikrê te paqij bê ji aliyê Xwedê de. Bera fikrê te paqij bê ji aliyê nefsa te de. Bera fikrê te bi vî rengê hanê bê. Madem tu ezîz î di çavê Xwedê de, madem tu gelekî hêja yî di çavê Xwedê de, êdin nexemin. Ew çawa li te dinerin, ew çawa te dibînin, nexema. Na, çi li ser te dibêjin nexema. Tiştê dixwazin bêjin bera bêjin. Çawa dixwazin te bibînin bera bibînin. Bi çi çavê li te dinerin bera binerin. Çavekî biçûk lê çavekî mezin bi çi rengî li te binerin nexema. Ez dizanim Xwedê çawa min dibînê. Ez dizanim li ba Xwedê ez çi me, qîmetê min li ba Xwedê çi ye. Ev besî min e. Û ez dizanim çawa dilê min Xwedê dixwazê. Ev besî min in û Xwedê vê dixwazê. Xwedê li dil digerê. Xwedê li dil digerê, li heyetê nagerê. Xwedê li dilê te digerê. Dema dilê te ji Xwedê re bê, dema dilê te li Xwedê digerê, bawer bike. Tê kitêba tê ji aliyê kitêba pîroz jî gelekî zanibî û di nav mirovan de jî Xwedê wê te ber bi asteke gelekî bilind verakî, te têkê mistewak bilind de. Û yê nerîna mirovan jî, yê nerîna gelek mirov, heger ne tev nerîna gelek mirovan yê li ser te bê guhertin bi awayekî gelekî pak û pîroz. Tu dixwazî xizmeta Xwedê bikî, Xwedê dixwazî fikrê xwe biguherîne ji aliyê mirov çawa li te dinerin û tu çawa li xwe dinerî û bere dilê te pak bê ji aliyê Xwedê ve, ji aliyê xizmeta Xwedê ve. Xwedê bêberdêl qelenê gunehê te da, tu jî bêberdêl xizmeta Xwedê bike. Emîn. Ev hilbijartina Xwedê ye ji te re. Ev îxtiyara Xwedê ji te re ye. Ne îxtiyara mirova ye, ne hilbijartina mirova ye. Emîn. Halelûya. Werin em bi hev re ji piya bisekinin û em dua bikin. Tu çi dixwazî ji Xwedayê xwe re aniha bêjî? Çi gotin aniha di dilê te de ne, di fikrê te de ye, tu dixwazî ji Xwedê re bêjî. Dilê xwe ji Xweda re veke. Dibe ku tu jê re bêjî ya Xudan li min bibûre, te gelek derfet da min ku ez xizmeta te bikim. Te gelek cara ban min kir da ku ez xizmeta te bikim, ez navê te pîroz bikim, ez gotina te bigihînim gelek mirovan lê ya Xudan ji nezaniya min an jî ya Xudan ji ber ku min xwe didît bêqîmet, min xwe nezan didît. Daweta te ji min re, hilbijartina te ji min re ya Xudan min refid kir. Ji nezaniya xwe. Û ji ber ku min xwe didît bêqîmet, mirovekî nezan. Û ji ber ku ya Xwedan min didît yên derdora min, ez li ba wa bêqîmet im. Lê ya Xwedan îro te spas dikim ku te nerîna min ji aliyê min de ya Xwedan. Te hişt ku ez xwe bi awayekî din bibînim. Te hişt ku ya Xwedan ez bi fikrekî dî, bi fikrekî din ya Xwedan bi mirovan bifikirim. Tiştê ku mirov li ser min dibêjin an bi çi çavî li min dinerin. Gelek spas ya Xudan ku te min hilbijartiye, te min ixtiyar kiriye. Da ku diriya min re tu gelek mirovan pîroz bikî û tu gotina xwe diriya min re bigihînê gelek mirovan. Da ku ya Xudan diriya min re gelek mirov te nas bikin û bi te bawer bikin ya Xudan. Baweriya xwe bi te bînin. Ez te pîroz dikim ya Xudan ku Ez gelekî ezîz im ya Xudan li ber dilê te. Ez te pîroz dikim hey Xudan ku te ew Ez navê te pîroz dikim hey Îsa Mesîh. Ez soz didim te ya Xudan ji anha de ez vê sozê didim te ez ê gotina te bidim her mirovekî ku ez karîbim bigihêmê. Di her demê de ya Xudan ez ê şehdebûnê ji bo te bidim. Bi hêza te ya Xudan, ew hêza ku tu didê min, bi wê derfeta ku tu didê me ya Xudan. Ez têkiliyê naavêjim ser zanîna xwe, ser fikrê xwe, ser derfetên xwe, lê belê ya Xudan ez ê têkiliya xwe bavêjim ser hêza Rihê te yê Pîroz, ser tiştê ku tu didê min ya Xudan, ser gotinê ku tu dikê devê min de. Ez ê têkiliya xwe bavêjim ser wan hey Bavê min ê ezman. Bera navê te pîroz be hey Xudan. Ku te zarokê xwe hilbijartiye. Te ya Xudan daweta xwe diyarî her mirovekî kiriye. Gelek spas ya Xudan ji bo wan xwişk û birayê min ê ku îro destê xwe ji te re bilind dikin û dibê ya Xudan va me ez, min bişîne. Va me ez ya Xudan ez amade me, min bişîne. Gelek spas ji bo hilbijartina te ji min re. Va me ez ya Xudan û soz didim te ez dixwazim û ez ê herim ya Xudan û gotina te bidim her mirovekî. Ez ê gotina te bela bikim ya Xudan, mizgîniya te bela bikim ji her mirovekî re bi navê Îsa Mesîh. Û min têkilî avêt bê li ser hêza Rihê te yê pîroz. Gelek spas ya Xudan ji bo hemû xwişk û birayê min ê ku îro ya Xudan ev dil ji te re vekirin û ev soz dan te ya Xudan. Tu îro wan qebûl dikî û tu hêza Rihê xwe yê pîroz didê wana bi navê Îsa Mesîh ku ya Xudan bi çavekî pîroz, bi çavekî pak li xwe binerin û gelekî ya Xudan qîmet bidin xwe, qîmet bidin Rihê te yê pîrozî ku di dilê wa de ye. Qîmet bidin ya Xudan her tiştekî ku te fêrî wa kiriye bi navê Îsa Mesîh û têkiliyê bavêjin ser Rihê te. Bi navê Îsa Mesîh em te pîroz dikin hey Xudan, çimkî timî tu dengê me dibîsê û tu pêk tînî. Bereya Xudan timî rûmet û hurmet ji te re bê, ji aniha heya dawiya dinyayê. Bi navê Îsa Mesîh. Emîn. Emîn. Gelek gelek spas ji bo we teva. Spas xwişk û birayê min ku we îro ev dema hanê bi me re derbas kir. Gelek spas ji bo sebra we, ji bo hezkirina we, ji bo hemû tiştê ku we kir. Xwedê we teva pîroz bike. Civîna me qediya ger kes.